بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد القهار والصلاة والسلام على نبينا المختار. Gelê Musulmanê ezîz, selama Rabbê Alemê Ezze ve Celle li ser we giya be înşellah. Car cara Mela Salih ez we ji malê we radikim, we ji gundê we radikim, we dome zemanê kevin, we dome bajarê Mekkê, bajarê Medînê, we ji heyata mezûbanê pîroz, mezûbanê mibarek, Nebiyê muhterem Hezretî Muhammed Mustafa re dikime mîvan. Pir cara di nav sohbetê xwe de ji we re qalê tarîxê dikim. Mesela berê xwe bidinê ki hîn Çend çend roja berê hema çend heyva berê di meha Remezanê de min got ku ez dikê ji we re heyatê Pêxember aleyhî selatû weselam ji bine heya sêrê bi kurmancî pare vekim. Ew proja me xelas nebû înşellah va rojana em ê dewam bikin di wê projê xwe de. Yanî pir cara ez we ji heyatê Pêxember aleyhî selatû weselam re dikime mîvan, ji heyatê sehabî kîram re dikime mîvan, ji heyatê alima re dikime mîvan. Yanî we ji gundê we, we ji malê we, we ji mekanê we radikim dome tarîxê, em derdikevine rêwiyeke dirêj, riyeke dirêj, em ji tarîxê re rêwitiyê dikin, em darine tarîxê. Û car cara yek canmêr me eleştirmîş dikin, yaw diwên seyda ji me re tarîxê meke, ji me re qale îro bike, îro çi tê kirine, zalimê îro çi dikine, mazlûmê îro di çi halî de ne, edalet hîro li kê derê ye, ji me re qale edaletî îro bike. Tu ji me re qala edaletê misilmanê zemanê berê dike, ji me re qala edaletê misilmanê îro bike, ji me re qala zalimê îro bike dibêjin. Yanî car cara ez jî heq didime wan, ama gerek ewana jî heqekî bidine min, heya ku em tarîxê xwe neelimin, ho nebin, ku em ji heyatê pêxemberê xwe re newine mîvan. Yanî edaletê Îslamê, edaletê Hezretî Umer, yanî hîlmê Hezretî Ebûbekîr, Merdînê Hezretî Osman, cesaretê Hezretî Elî ra ku em newne mîvan, em heyatê wana neelimin, yanî em dernekevine rêwîtiya tarîxê, em heyatê wan nexûnin se, em nikanin li ser niga bisekinin, em nikanin edaletê tesîs bikin, em nikanin di riyê Îslamê de saxlem li ser niga bimeşin. Semedê ku em ser niga kanûn bisekinin, Ji bo ku em kanûn bi dijminê xwe yê dijwar re mucadelê bikin, gerek em ji heyatê wan re bûne mîvan. Yanî tarîx car cara tekerûrê dike, tarîx rast e ê tekerûrê bike ama em misilman gerek e semede ku tarîx tekerûreke şeba û bike mucadelê bikin. Tarîx tekerûrê dike yanî hinek însan vê kelîmeyê xelet fehm dikin ya û tarîx zaten dike tekerûrê bikin. Rast e tarîxe tekerûrê bike yanî careke din tarîxe werê şûnê ama di tarîxê de tim xerabî tune ku tarîxê de tiştê rind jî hene. Semedê ku tiştê rind tekerûr bikin gerek em misilman mucadelê bikin. Di tarîxê de peyakî nolê Hezretî Umerê derbas bû. Semedê ku Hezretî Umerê tekerûr bike, edaletê Hezretî Umerê tekerûr bike careke din ew edaleta li ser rûyê dinyê Werê avakirin gerek em tarîxê xwe bielimin, ji tarîxê xwe re bûne mîvan. Tarîx pir û pir muhîm e. Semedê ku hûn heqekî jî bidine min, ez ji we re du mîsala bidim. Mîsalek yê zemanê kevin e, mîsalek jî yê zemanê nû ye. Yanî zemanekî nêzîk e zemanê me. Zemanê kevin de çû, mesela hûn zanin Hezretî Elî razîbûna Xwedê li ser bê, Xwedê jê razî bê, bi Muawiye re herbê dike. Herb herba Sifînê ye. Li wê derê herbê em nakevine. Detayê wekî herb çito bû, kê qazemîş kir, kê xeyb kir, çito bû, çito nebû, çend însan bûne şehîd em behsa wê nakin. Li ser tarîxê ez dikê di kelîma bêjim, ez dixwazim we hûn me wê derê. Herb herba Sifînê ye, li wê derê Muawiye dinêrê ku dikê herbê xeyb bikê, Hezretî Elî dikê xalîb bûye, Muawiye dikê mexlûb bûye. Li wê derê diwêje ku pelgê Quranê li ser şûrê xwe xin û pelgê Quranê rakin, bira eskerê Elî bisekinin. Pelga li ser şûra dixin radikin, Hezretî Elî diwê mesekinin, zaten de'wa me de'wa Quranê ye mesekinin, vana we dixapinîne, ama tu kes guyê xwe nadê Hezretî Elî, li wê derê Hezretî Elî mexlûb dikin, paşê Muawiye diwê xelîfê misilmana. Zemanek ser re derbas diwê, Ubeydullah îbnî Ziyad hey, ew jî dikê zemanekî nêzîk de zalimekî mezin bêye, Muawiye semede wî yek plana dike. Cari cara bane Ubeydullahê kurê Ziyad dike di wê were ba min. Yek tişta jê pirs dike, tu filan tiştî zanî, filan tiştî zanî, filan tiştî zanî. Ubeydullah diwê belê ez filan tiştî zanim, ez filan tiştî zanim. Rokê dîsa Muawiye banê dike jê pirs dike. Diwê Ubeydullah tu tarîxê zanî tarîxê. Ubeydullah diwêjê ku kelamê Xwedê û tarîx li cem hev din nasekinê. Tarîx ji şeytên e, kelamê Xwedê kelama Xwedê ye. Li wê derê Muawiye Ubeydullahê kurê Ziyada pir zêde diqeherê. Ubeydullah diwê derkeve cem min here. Derkeve cem min ji sarayê min derkeve here. Ubeydullah diwêjê te xêr e çima tu wer diwêjê ya Emîr el Mumînîn ya Muawiye. Muawiye diwêjê ku Ubeydullah diwê ê di herba Sifînê de li hember Elî ez muzaffer kirimî bîlgiya min e tarîxê wû. Bîlgiyeke tarîxê li wê derê hate hişê min, hate aqilê min, ew bîlgiya tarîxê min li wê derê kire uygulamê, min pêk hîna û li xêra wikê li hember Elî ez xalib bûm. Yanî gune ew bîlgiya min e tarîxê biya, ilmê min î tarîxê biya, min dikê ew herba xeyb bikira û ez dikê li hember Elî mexlûb bûya ma. Ji bo wê jî gerek tu tarîxê rind zaniwî, gerek tu tarîxê xwe rind zaniwî. Muawiye vê dibêje, yanî em jî ji vê gotinê Muawiye fehm dikin ku car cara ilmekî tarîxê me ra ji tengayê xelas dike, tecrûbê mezinekî, gotinê mezinekî, gotinê bavekî, bapîrekî yanî gotinê pêşiya û tarîxê pêşiya heyatê pêşiya. Ku meriv vî ilmî zanewê se pir cara va ilma me ra pêşa didê di sehnê dinyê de. Û ez we hûn me ser zemanê nêzîk, zemanê kevn me got Muawiye xêra ilmê tarîxê li hember Hezretî Elî radiyallahu anh xalib bû. Ilmê pekî di zemanê nêzîk de çi bû? Ez we ji zemanê nêzîk re jî bikme mîvan, tarîxeke nêzîk re bikme mîvan. Sal sala 1967 yanî 1967. Wê salê çi bû? Wê salê em dibêjin ya Herba şeş riya, herbên şeş riya dikê dest pê bikine. Bi tirkî dibêjin ku altı gün savaşları, herbên şeş roja dikê dest pê bikine. Ew herba dikê di navbera Îsraîl û Misir, Urdun, Sûriye. Sê dewletê ereba dikê werine arekê li hember Îsraîlê dikê herbê îlan bikine. Ew herba dikê şeş roja dewam bike. Va hersê dewletê ereba, herb herba ereba û herba Îsraîlê ye Yahûdiya ye. Herb herba vana ye. Îsraîl li teniştê behrê ye. Hema vî vî alî Îsraîl Misir hey, li piş Îsraîl Urdun hey, li vî alî Îsraîl Sûriye hey, li vî alî Îsraîl jî behr hey. Yanî Îsraîl ketiye navbera hersê dewletê ereba dewletê Îslamê. Û zaten aliyê dijî behrê dereke Îsraîl pê de herî tune. Îsraîl zati dewleteke biçûk e. Her sê aliyê xwe dewletê Îslamê ne. Di nav Îsraîl xwe de jî di nav Filîstê de jî zaten zêdetirê nifûsê misilman in. Yanî ku ew misilmanna heger ku baqil bin se, ku kaniwin se, kanin Îsraîl di saetekê de ji tarîxê dinyayê rêj kin. Tarîxê dinyê sirmîç bikin. Sê dewletê mezin destê xwe dane ye hevdûye li hember Îsraîlê dike herbê îlan bikine. Herba xwe îlan dikin, em dikê bi Îsraîl re herbê bikin, haziriya xwe dikin. 100,000 eskerî Misirê hazir e û eskerê Urdunê, eskerê Sûriyê. Wûqasa uçaxê Misirê hene, uçaxê Urdunê hene, uçaxê Sûriyê hene û nêzîkê 200 uçax yanî teyarê Îsraîlê hene. Ku va misilmana ku baqil bin se yanî kanin di îçî saetekê de di nava saetekê de Îsraîl ji tarîxê dinê rakin. Ama îşte misilman pir neyê zêdeyê baqil in. Misilman malesef ketine nav xefleteke mezin e em dikê aniha ji vê derê fehm bikine. Îsraîl haziriya xwe dike sal sala 1967 pêncê Xezîranê de pêncê Xezîranê saet heftî sibê riya duşemê. Îsraîl heftî siwê teyarê xwe radike 180 ya jî 190 teyare ya 10 teyare yê xwe ya 20 teyarê xwe li bajêr dimînin. 180 190 teyarê xwe radike kanê mesele hema hema vegerê hema werê li Urdunê xê li ser Urdunê mesele li Misirê xê Sûriyê xê kanê vê hereketê bike ama vê hereketê nake. Teyarê xwe radike saet heftê siwê li ser behrê ra behra gewr ra Li ser behrê re teyarê xwe awa nizm difirînê tê tê ser Misirê. Got tê ser Misirê bomba bere ser Misirê didê. Eskerê Misirê fehm dikin ku va bombana bombay Îsraîlê ne. Li Misirê dixê, li ser Misirê re derbasa Urdunê dibe, li wê derê re derbasa Sûriyê dibe. Ew herba şeş roja dewam dike. Herbên şeş roja, şeş riya herb dike dewam bike. Herb dewam dike, Îsraîl wê herbê qazemîş dike. Berê ku Îsraîl, berî ku têkeve vê herbê Îsraîl, em bêjin alanê xwe, em bêjin heriyê xwe, erdî xwe ku qasî kefê vî destî min e se, herbê dike, herb xelas dibe, erdê Îsraîl, alanê Îsraîl a qasî vî destî min dibe. Bifikirin tam di qat berê viqasayê qandî kefê destê min e ku herb xelas dibe qandî destê min dibe. Di qat heriyê xwe zêde dike. Tabî hinek ereb dibêjin ku me herb qazemîş kir, me wanî kir, me hanî kir ama ê herb qazemîş kirî Îsraîl e. Pekî Îsraîl va herba çito qazemîş kir? Îsraîl berê hîn sê sala berî ku bi van re herbê bike Îsraîl Yahûdiyekî Alman, Alman sûba ye, sûbayê Naziyayê kiriye nav ordiya Misrê ye. Dikê qodê ûçaxê wan ji Misr re bişînê ye. Sê sala ew Yahûdiyê Alman di nav Misrê de ye ku çiqasa bîlgiyê Misrê heyse tev dide Îsraîl. Û Îsraîl saleke berî herbê şifêrekî teyareyî Îraqê bi mîlyoneke dolar kiriye. Mîlyonek dolar şofêrekî teyarê, pîlotekî teyarê kiriye, pîlotê teyarê jî xelkê Îraqê yanî misilman e. Ew jî kiriye, ew jî îşte bîlgiyê eskerî Urdunê, Misirê tev didê Îsraîlê. Va jê yek. Tabî jê pirs dikin, ji generalê Îsraîlê pirs dikin, qesteciyek jê pirs dike, Di wê we va herba çi toqazê miş kir? Li hember we sê dewletê mezin hebûn, viqasa quwetê xwe hûn, hûn jî ye biçûk bûn, çûçik bûn û netirsiyan, hûn rawin çûne ser Misrê, we çi do va herba qaze miş kir? Ew generala dibêje ku, Di wê me xêra tarîxê qaze miş kir, xêra ilmê tarîxê me va herba qaze miş kir. Çi hawî xêra ilmê tarîxê? Di wê me tarîxa misilmana xwend, tarîxa Osmanliyê xwend, tarîxa Yavuz xwend, Yavuz. Wexta ku Yavuz çû Misir fetih kir, bi çi şeklî Misir fetih kir, ew fetha Yavuze Misrê me xwend, em jî li şopa Yavuz meşiyan, şopa Yavuz em çûn, taktîkê Yavuz me hanî şûnê, bi wî şeklî me herb qazemîş kir. Pekî çi do kirin? Di wê ku. Li ser li ser behrê re me teyarê xwe daxistine jêr, nizim kirin, neketine radarê wan, me têlsizê xwe gî tev girtin, got çito Yavuz li ser behrê re gemiyê xwe meşandin, bi behrê re kete Misirê, me jî teyarê xwe ser behrê re awa carekê meşandin, li ser behrê re em hatin, me qazemîş kir. Yanî xêra tarîxê dibe, xêra ilmê tarîxê me va herba qazemîş kir. Gazeteci ji Genelkurmay Başkanî Îsraîl re dibêje ku pekî va tiştê ku we hizir kirî, we aqil kirî, va tiştê ku we xwendî, we tarîxa misilmana xwend, pekî ma misilmana jî tarîxa xwe nexwendiye, va tiştê hatî aqilî we, Lê ku bata aqilî misilmana jî, misilmana jî ku hizir bikirase, îhtimaleke wisa hey, îhtimaleke wanî hey, windikê li ser behrê re werin têkevne Misirê nola Yavuz, wana jî li hember wê taktîqê önlemeke xwe bisanda we dikê çi bikira? Generalê Îsraîl dibêje ku em zanin ku misilman tarîxê xwe naxûnin, Em zanin ku xebera misilmana ji tarîxê misilmana tune. Semede wê jî em netirsiyan. Çunkî em rind zanin misilman tarîxê xwe naxûnin. Ewin ji vê derê fehm bikin tarîx semede me çiqasî muhîm e ji vê gotinê Genel Qurmayî Başqanê Îsraîl win fehm bikin. Îro xoceyek, mielimek, dixtorek ê tarîxê va binêrê, ilmê tarîxê bidê, xwe pêş de bidê, tecrûbeyê xwe hîn zêde bike. Tarîx, tarîxa Îslamê, ew tarîxa bi me lazim e. Ax bira me carekê tarîx bixwenda, ew tarîxê Qur'ana pîroz ku qalê dikê bira me bixwenda, bira me tarîxê wa pêxembera bixwenda. Welleh hîro em nediketine vî halê, ama me nexwend gelê cemaetê, gelê temaşevanê nêja. Me tarîxa xwe nexwend. Ew şexsê ku ji me re du kelîma qale tarîxê kirinê, qale heyatê sehabiya kirinê, Behsa heyatê Pêxember aleyhî selatû weselam kirî, wana jî em recim dikin. Em dibêjin ku bes e Seyda ji me re hîkaya mewêje, zikî me ji hîkaya re têr e. Va ne hîkayan e. Heger em tarîxê xwe nizanbin se em nikarin pêş de herin, heger em tarîxê xwe nizanbin se, em ji tarîxê xwe îbretekê derê nexin se, her di yaxê me li ser rûyê dinyê nêne arekê. Heger em venegerine tarîxê xwe, bi nezerê îbretê tarîxê xwe nexûnin se, aha Yahûdiyê her di destê xwe têkine qirikê me li pêşê çavê du mîlyar misilman ê xûnê Filîstînê li Filîstînê birjînine. Xûnê misilmanê Filîstînli ê di nav erdê Filîstînê de, di nav welatê wan de, di nav memleketê wan de bi çavê du mîlyar misilman ve binêrin, werganiyê birjînine. Em tarîxê xwe naxûnin. Ku me tarîxê xwe bixwenda ê niha Umer di nav me de derketana. Ku me tarîxê xwe bixwenda ê Selaheddînê Eyûbî di nav me de derketana. Ku îro miletê Tirk tarîxê tarîxê dewleta Osmanliyê bixwenda, îro Fatîh Sultan Mihemed dikê ji nav Tirka derketana. Îro miletê Kurd, miletê Kurmanc ku tarîxê xwe bixwenda, îro dikê Selaheddînê Kurdî, Selaheddînê Eyûbî ji nav Kurmanca derketa. Ama hîro ne misilmanê Tirk, ne misilmanê Kurd, ne misilmanê Ereb tarîxê xwe naxwînine, tarîxê xwe. Ax me carê tarîx bixwenda, ma me kani û Xwedê hewnî destî xwe qirikê hev kira. Me carê tarîxê xwe bixwenda, me carê bi Çeneqqelê ve binêriya, me carê bi zemanê kevin wexta ku me çû di bin bayraqê Selaheddînê Eyûbî de me çû ku Filîstîn ji bin zilmê zalima azad kirî, ku me carê ew herba Xitînê bixwenda, ax ku me ew herbê Osmanliyê ku me carê bixwendana, ax ku me carê dewleta Osmanliyê bi çavî îbretekê bixwenda, wellehî hîro me nikanbû qasî pozî derzî hevdi bêşanda, hîro me hevdi nikanbû bêşanda, ama me tarîxa xwe bîr kir, kalikê me wan tarîxê de destê xwe dane hevdi. Sîngê xwe dane hevdi, hevdi re rawin, hevdi re rûniştin, tev xwarin, tev vexwarin, tev fetih kirin, tev azad kirin, ama hîro em bi tarîxê wan va nanêrine. Zariyê wa kalikana hîro bûne dijminê hevdi ye. Xweda Ezze ve Celle rokê pêşa me hişyar bike înşellah. Rokê pêşa Rabbê Alemî Ezze ve Celle me li dor tarîxa Îslamê kom kirin bide, tarîxê Îslamê bi me fehm kirin bide. Înşellah ew tarîxê me xwendî Istandinê îbretekê, nesîhetekê bikê nasîbê me giya înşellah. Emanete Rebbê alemê win, şeva we xweş bê, bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.